Gel helatina rojê û destpêkirina rojekanî, xelkê Duhokê qesta mizgeftan kir ji bo edakirina nivêja cejna qurbanî. Piştî gotarek jî hatiye xwendin, misilmanan cejn li hevdu pîroz kir û gerdena hevdu aza kir. Paşî rêwresmên cejnê ji mala Xwedê bo malên misilmanan hatine veguhastin. Misilman seredanan dikin û li halê hevdu dipirsin û ji Xwedê dixwazin cejneka pirî xêr û xweşî bît. Misilmanan du eyd dikin. Yani eyda Remezanê û yek eyda Qurbanê. Qurbanê be çi mirov dê eyda Qurbanê detin ya roja Erefê dê mirov rojî bîtin û dê xêra bi xwe ket û dê bi xwe rojî bît û ew dibît û qurbana ser jî getin. Yani ya sibî çita eydê mirovê xwe çita eydê yekî lê sir bîtin çita eyda wî lê aş ketin çita serî. Di cejneka xweş e li xwezda mehelê şebî cejneka padna çûn û cîran û macîran cejnê mişene wekî ji cejna miletê Kurd hemî pîroz dikim ya dêgê şehîda pîroz dikim. Gelek ferqiya ketiye ji şîd cejnê di vê gavê û yê di berîn ke. Berîn ke xweşiyeka cejnê tê de û îhtîmal e da ji serê sina êlê de çiya mal tayê bo cejnekî. Vê gavê te hind zax nema tu biçiye cejna cîranê xwe. Weke qeyranekê tê di bazarekê de alem hind zewqê cejnê nemaye. Em eyda hemî bisilmana pîroz dikeyn yê Hemî hemî ê Kurdistanê wê hemî dinyayê û înşallah cejneka xwe xêrê û xweşiyê bîtin bo hemî bisilmana û dua saxê û silametiyê bo hemî bisilmana tiyên û dua tiyên hecacên me jî hemî bi silametî menasîkê ecê hecê cih kar bînin cih bînin û bi silametî bizivirine nav mal û eyalêt xwe. Bo zawqtir bîn e. Xwedê hemanê ev Tamaye li dinyayê nebî. Ev tamaye û ev filana û qesra min û za dikana min û markêta min û seyara min û axir modêl ev e nebî. Hema heşa civatê mirovî kerek heba hema mirov mîr bî. Hevranekê dexilî mirovî heba hema mirovî bê minet bî. Vê gavê ne yanî bo qesra te wek tebeqe tu êşê bin kolka be. Lomet ken vê gavê. Ew nebî ew tişt. Cejna Qurbanî ew êzdgeh e ku tê de misilman ferza çûna hecê û suneta dana qurbanî bi cih tînin û xêrên mezin dest vetînin. Her wisa delîvek e ku misilman pitir nêzîkî hevdu bibin û pabendî peyama pîroz a Îslamê bin. Elhemdulillah eydeka xweş e ya mubarek e Xwedê ji me qebîl ket rojên nivejên me înşallah ya Rabbî Xwedê Ve milete ser bixît înşallah Xwedê avakê va girê da ket Rabbul Alemîn selahetekê bixîtê dinya xweş bîte ve înşallah Xwedê dînê îslamê berfireh ket. Ez eyda hem ya pîroz dike hem ya dayik û babet xwe ya xîşk û birayet xwe ya hemî mirovet xwe ya Kurdistanê xirekê û hemî heca cay çûne hecê û xaleta min e û gelek niyazê çûne eyda xwe ra pîroz dikem ya hewe pîroz dikem. Zarok jî xemla cejnê ne. Ew gelek dilxweş dibin vê rojê de, lewma nîşanên keyf û girnijîna li ser dêmê wan têne dîtin û bi hebûna zaroka cejn ciwantir dibît. Û ev eyde jî eyda Haciya ye, gelek biçîk jî keyfxweş in, em keyfxweş in, çîne eydê dîr, çîne eydê mamê mowa, çîne gelek erda. Ev cejna ya pîroz ke. Ez gelekî keyfxweş im ku digel heval xwe çûme eydê. Eyda berê jî ya nûke xweştir e, nûke gelek naderkevin. Ez eyda we hemiyan pîroz dikim û hemî welataş. Eyda Haca gela xweştir e ji eydê berê çunku gela qurbana didin û wekî dî jî cejna hewe pîroz bît. Eyda hemiyan ya hemî alema. Her çend e germ û gurriya caran cejnên nûke ve nahête dîtin, lê erke li ser milên misilmanan di rojên cejnê de dilên xwe paqij ken û gelek seredanan biken û keyfxweşiyê digel hevdu biken. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.